Ev kesana derin û ten ev xelkî Mesîhî fela bengewazî wana me serrandin. O Quran we dibêje Mesîh xelkî mirin xweş dike. Teyib bêznî ke bêznî Allah. Îzen vedere meşîet neeliqiye Mesîh meşîet eliqiye Allah subhanehu ve teala. Mesîh insan e. Quran de gotiye insan e û pêxember e û Încîl de gotiye insan e û pêxember. Bes çi bikin ew kesî Mesîhî li cawana belgeh tune hmm çi bikin Mesîh ji te hez dike. Were Mesîh ji te hez dike. Ez jî ji Mesîh hez dikim bes ez îbadetê Mesîh Quran de dibêje Resûlen îlâ benî Îsraîle innî qed ci'tukum bi ayatin min rabbikum. Destpêkirina ayete dibêje Resûlen îlâ benî Îsraîle ey pêxembereke ji benî Îsraîl re û ez ayeteke ji Xude ji Xude ji we re hat. Ve dere tedlîsî wan a ve dere ya derawî wan ve dere ya. Çi dikin? Ve ayete pêxember radikin Ennî axluqu lekum min-tîni kehey'eti-teyr fe'enfuxu fîhî feyekûnu teyren. Disekinin feyekûnu teyren biiznillah. Gavanî hew çê dike, ew teyra çê dike, bi erê çê dike, tê de dinifixîne û dibe teyrek bi iznî Allah. Îzin bi iznî Allah bi Allah hatî girdayê ne Mesîh. Na yek belkî bêje çima wila yani çima ev mucîza çimkî her pêxemberak slavê Xwedê li ser wan be li zemanê wan li demî pêxembera mucîze lazim e. Wekî mesela Mûsa aleyhî selam Mûsa li demî wî sihir û sahir gelek hebû. Feçi Allah subhanahu ve teala Hîşt Mûse mucîze têxe pêşiya wan ke ji bo ne sihir be û çavê wan hemî bişkîne mucîzet be. Ve dere tehqîq nubûwe ve dere heye ino nîşanê xelkê dike ez ne sahir im ez resûl im pêxember im. Wekî pêxember Îsa aleyhî selam silavê Xwedê li ser be li zemanî Îsa dixtor gelek bûn derman gelek bû pêşketin bûn xelk heger Îsa bata ew kesî Nexweş xweş bikira yanî nexweşe nemiriye yan dermanek bidaya ev nebe sabicin o wek te gelek hene. Îzen mucizek vedere lazim e hetanî bi esbîte ev insana ne merêge normal e ne wekî wa dixtoraya wa pêşketina ev lazim insaneke mumeyez be ey yanî special be yanî pêxemberek be insaneke ne adî be. Fecbûn wila Allah subhanahu ve teala ew tişta dayê kê û got ennî exluqu lekum mine't-tîni kehey'eti't-teyri feenfuxu fîhî feyekûnu teyren biîznillah. Îzin ew tişta hemî bi Allah subhanahu ve teala atî girêdayî ye. Piştî wene Mesîh çi got aleyhisselam ve ubri'ul ekme vel abrasa ve uhyil mewte biîznillah. Îzin vedere gava ew kesî kor bihêle bibîne û ew kesî nexweşî cildî çerm bona re wî xweş dike û piştî wene ew kesî mirî vedigirine li ciyan. Ve dere îzen ve dere ne bes dixtor bû ne bes dermanek hanî wa derdara na hew kesî bes çi ve uhyil mewte bi îznillah îzen ve dere meşîet bi Allah te girday ne bi îznî ne ennî uhyil mewte na got bi îznî Allah subhanahu ve teala ez wa kesî mirî ez wan vedigerîme xweş. Yanî heta Încîl de bi rastî yanî Êliya yek yek mirî bû wî xweş kir, Butros yek mirî bû wî xweş kir, Elîyeşa yek mirî bû dîsa wan xweş kir wî xweş kir. Îzan vedere bes çi bêznî Allah subhanahu ve teala li cema taban bawerî min ba tişta ne bi rastî tiştî hew dibêjinî çimkî Elîyaş Elîyeşa yanî heger hûn bixwînin çi gotiye gelek xebisandiye. Ama ez li wan vedigerîme bi rastî. Îzan vedere hemî tişt meşiyetî Allah subhanahu ve teala atî gidayê çimkî ew beşer in. Heger dikaribû Îsa bi rastî Allah bûya yan Xuda bûya wekî ew dibêjinî we heta naka we xweş bamaya we nata kuştin li ser salîbege 5-6 kesa ji Yehûd hatin wî kuştin. Îzan ew eger îlah bûya îlah namire. Ev tişta çimkî Cewano tiştek heye lahût û nasût. Lahût çi carî negotiye ez û yanî ez lahût im û nasût im. Încîl de ti carî wir negotiye negotiye ez Xwedê me gotiye ez pêxember im. Îzin ev tişta hemî ti carî negotiye se Xwedê bi rastî se eqnîm se Xwedê Ruhul Qudus û bav û zar ey yanî Îsa el Mesîh slavê Xwedê li ser be. Çi carî wir negotiye se bi yekane bi rastî bil'ekis digot el ab el ab el ab. Ev ev el-ab bavê ey ezman de el-ab ellezî fis-sema îzan bane wî xwedayî dikir Îsa aleyhîsselam îbadetî xwedayeke dikir ne xweda xweda namre û xweda ne li ser vê ciyane dixwe û venaxe ev ne xweda ye û xweda lazim bêje ez xaliq im ez barim wekî Quran Quran gelek zelalî û gelek wizih dike dibêje ez xweda me ez xaliq im û li min vegerine min e min we anî kesa xweda îlah ji we re tune xincî min Allah ser xwe wilo dibêje. Fe Încîl de çi carî wilo negotiye çima ev îlaha haqa şerm kiriye bêje ez îlah im. Haqas zeîf haqas lawaz e. Îzin ew îlaha gava nebije ez îlah im, îzin zeîfbûne ji wî. Ez dîsa dibêjim çi carî Îse negotiye ez Xuda me, heger gotiye nîşanî min bikin.